Şivan Perwer qamekî wetenî ye, kurdî ye, kesatîkî naskirî ye. Mirov gerek hurmeta xizmeta wî bike. Şivan Perwer dema ku berxwedan dikir gelek ji me ne li meydana bûn. Nabe ku mirov keda xelkê, te'ba xelkê, xebata wana li erdê bixe. Doktor Şivan Perwer ne di wê xeşîmbûnê de ye ku wan gotinê ku te ji me re nîvisandine bêjê. Kesê ku Doktor Şivan nas dike, Şivan Perwer kesatiyekî zane ye, hurmeta hemû ola digire. Li gorî ez Doktor Şivan Perwer nas dikim, ne ew e ew ê ku dev bavêjê olekê, mirovekî hurmeta hemû ola digire. Ew ol bere çi bê? Musulmantî bê, îzîdtî bê, zeredeştî bê, mesîhiyet bê, di hundir wê musulmantiyê de sunniyet bê, elewiyet bê. Doktor Şivan Perwer ne ji wan kesa ye ew ê ku dev bavêjê olekê. Hurmeta hemû ola jî digire. Li gorî ez Doktor Şivan Perwer nas dikim, ne ew mirovê Xudanê got vê pirsaha dike ku Doktor Şivan Perwer dev avêtiye Îslamê û gotiye Îslam sebebê vê qa pirsgirêka ha ye. Doktor Şivan ne ê Xudanê van gotina ye. Doktor Şivan Perwer li gorî ez wînan nas dikim. Xudanê helwesteke pîroz e. Mirovekî li kurdayetiyê digerê. Li tifaq û biratiya miletê kurd digerê. Ew jî wek her însanekî kurd çavê xwe digerênê dibînê ku gelek cara ol bere çi ol bê bûne asteng pîşiya pêşketina miletê kurd. Şivan Perwer şerê wê bikaranîna olê dike. Doktor Şivan Perwer li gorî ez wîna nas dikim, dev davêjê û şerê wan şêx û mela dike. Ew ê ku ola îslamiyeta pîroz bo bercewendiyê xwe yan bo bercewendiyên dijmin bi kar tênin ku civaka miletê kurd parçe bikin. Ti carî li gorî ez Doktor Şivan nas dikim, ti carî Doktor Şivan dev naavêjê musulmantiyê. Ti carî dev naavêjê sunnîtiyê. Ti carî dev naavêjê elewiyetê. Ti carî dev naavêjê îzîdtiyê. Dev naavêjê zeredeştiyê. Lê Doktor Şivan dev tavêjê wan şêx û mela ê musulmana çi sunnî bin çi şîî bin demê ku wê olê bi kar tênin ku miletê kurd parçe dikin. Demê ku olê bi kar tênin wê ola hay pîroz ji cihê xwe yî muqedes ji cihê xwe yî pîroz dadixin bi kar tênin ji bo xatirê bercewendiyê xwe yî biçûk yan ji bo xatirê bercewendiyê dijmin. Doktor Şivan dev naavêjî îzîtiyê li gorî ez wîna nas dikim. Ew dev tavêjî dibê ku hin berpisyarê ola îzîtiyê ew ê ku hewl didin ku gelek cara mesela îzîtiyê bi kar bênin ji bo xatirê fitnekê bixine nav civaka miletê Kurd de. Û ev şerê ku Doktor Şivan dike divê ku ne Doktor Şivan Perwer tenê jî bike. Divê em tev jî li pişta wî bisekinin. Mixabin gelek cara hin kesên ku xwe nûnerên ola hesêb dikin. Ji bo xatirê ku ez bi navê oleke dî jî neştexlim ez ê behsa musulmantiyê û sunnet û terîqetê bikim. Gelek cara kesê ku xwe hesêb dikin berpirsê ola îslamiyetê, berpirsê sunniyetê, berpirsê neqşebendiyetê û terîqê gelek cara wê ola hana, wî mebde'ê hana bi kar tênin ji bo xatirê ku civaka miletê Kurd her tim paşmayî bimêne. Doktor Şivan wextê ku dengê xwe dihildê şerê wî şêxî dike, şerê wî melayî dike, divê em wî tenê jî nehêlin. Divê em tev jî esker bin div Doktor Şivan ku em şerê wî şêxî bikin. Ji ber vê yekê rastî êm ez pê dihisim yanî ku. Diktor Şivan, hûn zulmekê lê dikin, demê ku hûn her tim her serê demekê hûn dirabin hinek hene belkî ew eqliyet di serê wa de heye ku dirabê Diktor Şivan dike dijminê olekê ji ola. Ez bi Diktor Şivan re di kurdiyekê re şixulî me, di bernamekî de jî bexçê gulab û azan dikim eger li bîra min bê, Diktor Şivan berî wê jî azan jî daye. Hûn vegerine erşîfê Kurd yekê hûn ê bibînin dengê Doktor Şivan. Doktor Şivan ne ji wan kesa ye ku oleke mezin, biçûk rabê heşayî wê olê ber ew ol çi bê, pîs bikê. Şexsiyeta wî ne ew şexsiyet e. Lê Doktor Şivan ew jî wek her însanekî paqij weke we meyze dike ku çawa pirsgirêk dikevine nav civaka miletê Kurd de, çawa meyze dike dibê mirovek heye tê muxadekirin, çavî wî tê girtin bi navê olê, bi navê terîqê, bi navê mezheb, bi navê hizbîtiyê, bi navê partîtiyê Çavî wî tê girtin ku birabê bibê eskerek ji ber wî berjewendiyê heye biçûk re. Doktor Şivan dixwaze ji we re vê bêje li gorî ez nas dikim, li gorî min ew xwendiye yanî dixwaze ji we re vê bêje. Şiyar bin, ola te çi bê li ola xwe miqate be. Tu musulman î li ola xwe miqate be. Tu sunnî yî li mezhebê xwe miqate be. Tu neqşebendî yî li terîqa xwe miqate be. Tu êzîdî yî li ola xwe miqate be. Tu xiristiyan î li ola xwe miqate be. Lê şiyar be. Gelek şêx û mela û pîr û qeşeyê hene ku rabin wê ola te ewa ku tu pê behwermend î bi kar bênin ku te bikine dijminê birayê te yî kurd. Şiyarî wî be. Ha ew însaneke tacirtiyê bi te dikê. Ew însaneke kirîn û firotinê bi te dikê. Ew însaneke xirabiyê bi heqê te û bi heqê miletê te dikê. Û ev daxwaza ku Doktor Şivan dikê daxwazekî pîroz e. Nabê mirov yanî rastî çavê xwe jê bigirê. Tesewir dikim me dirêj dikir di vê mesela ha de ez tesewir dikim hûn mubalexe dikin wextê ku hûn vê gotina hana hûn li ser Doktor Şivan dibêjin. Doktor Şivan xudanê tarîxekê ye. Demê ku Şivan digot hawar hawar, exlebê me yan ne li dinyayê bûn yan me bi xara em dilîstin. Nabê em berxwedana xelkê biçûk bikin. Bijî Doktor Şivan. Û her însanekî welatparêz yanî her însanekî ku xizmetê dike, her însanekî ku bo miletê xwe kedekê dike, qencîkê dike, dibê ku mirov li ser wê meselê yanî şiyar bê. Heqîqeten yanî em em ew ew ewa ku Doktor Şivan tê de ye em hemî jî wê dibakin. Em dibînin ku çawa yanî bi dehê cara yanî civaka me kêmanî ez behsa misilmana bikim û şewahidê wê na, îsbatatê wê na, delîlê wê na bi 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 sedan e ku nayêne jimartin. Ez karim ji we re sabit bikim çawa di civaka me de çi li Başûrê Kurdistan bê, çi li Bakurê Kurdistan bê, çi li Rojhilatê Kurdistan bê, çi li Rojavayê Kurdistan bê ku gelek cara ew kesê ku navê şêxîtiyê li xwe dikin, navê melatiyê li xwe dikin bûne sebeb û asteng pişiya biratiya gelê Kurd. Bûne sebeb û asteng pişiya dostanî û mehebeta xaka Kurdistan. Ev ne gotinekî heq e gerek mirov li ser wêna bisekinê. Xaka me jî xakekî pîroz e. Xaka me ne kêmî xaka xelkê ye. Bi hezaran keç û xortê me rihê xwe qurbanî vê xaka ha pîroz kirine. Îro wextê ku ez bibînim şêxek bê, melak bê, pîrek bê, qeşek bê, rabê fikrekê daxê civakê ku me bike dijminê hevdû, gerek em tev destê xwe bixine destê hevdû de û em li pişiyan van xelka bisekinin. Mixabin yanî ne ku terîqet û şêxîtî û ol tenê bi vî rengî ne. Gelek partiyê me yê siyasî jî bi vî rengî hene. Yanî divê mirov şiyar bê. Çi partiyê me yê siyasî bin, çi mezahib û ol û terîqê me bin, wextê ku bi rengekî ciwan civakê xwe bi rê ve dibin, li gorî mebadi'ne exlaqî ku pê behwermend in, em hurmetê ji her kesî re digirin. Lê wextê ku wan mebadi'ê xwe rabin, bermeqlûbî bikin, serûpaş bikin, ji bo xatirê berê civakê bidine helaketê, berê civakê bidine xirabiyê, berê civakê bidine dijminatiyê, mirovê sunnî di kurdê sunnî dijminê kurdê elewî bibê û her du jî dijminê kurdê êzîdî bibin û ew ê êzîdî dijminê ê musulman bê, divê em şiyar bin ku ev ne fitnekî gelekî mezin di nav civaka me de tê kirin. Ê ku serkêşiya wa dikin dibê ku pismamê me bin jî. Dibê ku ew jî ji civaka me bin jî. Navê şêxêtiyê li xwe dikin, navê pîrbûnê li xwe dikin, navê qeşetiyê li xwe dikin, divê mirov şiyar bê. Wextê ku ez rabim şerê wan kesa dikim, ne mana wê ez şerê îslam dikim. Wextê ku ez şerê pîrekî bi vî rengî ez bikim, ne mana wê ez şerê ola êzadîtiyê dikim. Demê ku ez şerê qeşekî bikim bi vî rengî, ne mana wê ne ez şerê ola xiristiyaniyetê dikim. Divê mirov şiyar bê û îxtiyara elfazê xwe bi rengekî baş bike, ne ku wela min şerê şêxekî kir ku ku û tev jî dizanin li civaka xwe meyzen bi seda û bi hezarên şêx û mela hene, çete ne, bi hevalê dijmin in, di bin planê dijmin de dimeşin, yanî ne mana wê ne em dev avête îslamiyetê.